Yaman, ele yaman, ele yaman, ele yaman. Sevdani Gidi ke gidi babe Tavazra beni xude kirem Gündeki kure berdam dori ve tahtu gan Tavazra beni xude kirem Masiki dermandayı berdam goli afteden aman İrelilim Uli li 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 li. Deraba kecik zabata tigana uli li uli. Ele yaman Da yaman Babu naman Xişi naman. Sevdani Ugdi ken Ugdi bave Tevi çarka serim abdale xude qatiyan Nave reşi gulka peve naman Tevazra beni xude kirem Bireki hefti salim. Nave pedu diran devim de naman İrelilim Ulelili Deraba Gecik zabata Türkana Lele ule. Güleli vayli gülelele vayli gülelele. Gulî gulê lê lê neça maziye vay Wî bir pişa telî Waylî gulê lê lê Waylî gulê lê lê Swarî xerziye vay Wî bir pişa telî Waylî gulê lê lê Swarî xerziye vay Wişta bistînin wê Waylî gulê lê lê Waylî gulê lê lê Cotî keziye vay Wişta bistînin lê Waylî gulê lê lê Cotî keziye vay Gelek spas deng her li dinê bi. Ji herêma koçera jêdera kultur û filklora kurdî, ji deşta Hesinan ji gundê Beravî, cihê payîzok û heyranoka. Êvara we bi xêr bîner û şopînerên hêja û delal bi xelekeke nû ji bernameya Avzem em îşev dîsa mêvanê civata we ne. Mêvanê xeleka min vê carê ji bajarê Dêrikê ye. Hunermend Ridwan Dêrikî. Bi xêr hat êvar baş mamoste. Xwedê li te bê, destê we sax bê mamoste. Çawa ne? Hêvî min baş bin. Em jî hêviyê me bi Xwedayê dilovan re hene, Xwedayê mezin. Em jî îro gelek kêfxweş bûn ku em bûne mêvanê Stêr TV. Ji bo mamosteyên yê me muzîkê nihêja kek Zinar, kek Şiyar, kek Emer, hunermenda bi nav û deng. Ya Gula Rojava Nisrîn Gelek Botan. gelek spas. Carekî din te bi xêr hatî mamoste. Ya Xwedê we bê. Gelek kêfxweş in. Ji xwe destpêkê te bi stranekî dest pê kir ew dest mewalê te bi dest pê kir. Ne. Dikarinekî behsa wî mewalê bikim mamoste? Mewal û stran ya kîja deverî bû? Xwedê Yên deverê we ne? Mamoste mewal min ekîd yê şixulê Botan e yanî Bes min ji hunermend Nemir Êrdewan Zaxulî ewî gotiye û li aliyê Dêrikê jî rehma Xwedê lê bê Silokoro jî gotiye stranek folklor e. Yanî yên de em bêjin yên devera aliyê Dêrikê wan in. Ekîd e ji aliyê Dêrika Hemko û ji aliyê Başûr e û yê Cizîra Bota ye bêhtir li wa herema hatiye gotin. Gelek spas carekî din dest sax be mamoste. Em hinekî te nas bikin, em te nas dikin ji xwe. Rast e. Hunermend Ridwan Dêrikî em hinekî dixwazin ji bo bîner û şopîneran hinekî xwe bidin naskirin. Rast e. Ridwan Dêrikî kî ye? Li kû de mezin bûye? Li kû de jiyan kiriye? Û ji kû de hatiye? Ji kû de hatiye? Bir em dizanin tu li gelek ciya geriyayî. Rast e. Mamoste Hinekî kurt dayî tu behs bike. Mamoste ji xwe ez bav û bapîrê min em xelkê Wanê ne, ji Bakur in. Lê hema min çavê xwe li Dêrikê vekir. Ji ber wilo navê min hatiye Ridwan Dêrikî. Tu li Bakur çêbûyî mamoste? Ez li Bakur çêbûme, Cizîra Bota. Em bêhtir Cizîra Bota mane û Cizîra Bota ez karim bêjim teqrîbê 70 û 80 û di duwê de 83 de em hatine Rojava û careke dî em çûne nê gelek cara em çûne mal çûwa û mal hatiye heta roja îro. Em niha Rojava dimînin. Tu çi qasî li Dêrikê ma ana weke dizanim tu li Qamişlo rûniştî. Li Dêrikê min hunerê xwe ji Dêrikê bir min çavê xwe li Dêrikê vekir ji xwe derdora Dêrikê. Ez karim jî di wî temenê me de zarokbûna min de emrê min 10 sal 11 sal ama Dêrik hemû jî 100 mal tê de nebû. Ji wî 100 malî dikarê bêjî nîvê wan hunermend bû. Ew hunermendê meselen yê bi nav û dengî ku 300 400 salî kar kirine û yekî ji destê yekî girtiye. Rêz û silav û hirmet ji bona wayê çûne ser dilovaniyê wî îro mane. Mala Mehmed hebûn, mala Elanê hebûn, mala Misîlîx hebûn. Yekî ji dest yekî digirt. Heta dawî Ebdû Elana rehma Xwedê lê bê Cemal Se'dûn. Em bên ser vê ya mamoste em bên ser vê ya. Bes me dixwest hinekî em jiyana te nas bikin. Jiyana min ez 75ê min dest hunerê kiriye ji bajarê Dêrikê. Yanî hinekî heta bû heştiyê heştiyê min hinek nav der dora xwe nav da yanî weke hunermendekî hatim xuya kirin. Tu çend salî bû te dest bi hunerê kir? Ez zaro bûm mala emrê min teqrîbê 10 sal bû 10 sal 10 sal tiştek bû bes ewlê min ne li cimbişê da min li derbekê dida. Ez di derbekê re mijûl bûm ew jî hunermendek silav û rêz û hurmet ji bûna wî jê re dibêjin mamoste bavê Hozan. Ez gelek bi wî re çûma daweta û min li derbekê da pê re û bi Ebdû Elana re. Di malbata we de hunermend hebûn? Na na di malbata me de tiştî wilo ne bes xalanê min hunermend û dengbêj bûn. Yani tu ji hunera xwe te ji xalanê xwe girtiye. Xwedê min ji xalana jî bir û bêtir ji mala elanê û yanî min got te ez di nava de rabûm û bêtir malbatek dî hebûm kewnê me yê Siryanî bûn got nava mala Êlî ye. Ew cimbiş me ji wa bir heta ew ew jî derketin daweta û ji vê tevî rehmetiyê Aram me dît Aram Dîkran ew jî cimbişê de bes beriye Aram li Dêrikê me ji wê malbata Mûsa Êliya bir. Tu çend salî bi dest bi cimbişê kir? 12 sal. Temenê min 12 sal bû. Te derbekilê dixist? Ritim. 10 sala, 10 salî bû min derbekê da şolê du sala ez mamoste bavê Hozan re mam. Û ji xêra min jî hunermendê dî hebûn, hunermendê yanî heştî û vir de silav û rêz û hirmet ji bo nava Cemal Sedûn hunermendekî nav û deng. Tê xuya kirin ji xwe dibêjin de bilbilê Dêrika Hemko ne weke ez dibêjim bilbilê Rojava ye Elî Gavan ew tembûra xwe dikarê bêjî şoreşek bû bavê diyar Elî Gavan yanî gelek hunermend hebûn ji xwe ji mala Elanê mixabin mixabin Reşîdê Elanê hebû çû ser dilovaniya Xwedê ew payîzo ku ew stran hemû me ji wa birin hema niha Yek derketiye jê re dibêjin Hejar Elanê, kurê Ehmo Elana, birê Ebdo Elana. Em em ê behsa hunermend ev hunermendên tu behs dikî yên Dêrikê bûn. Ê ji Dêrikê bûn. Belê em ê wan em ê hîn em ê behsa wan bikin erê. Tamam. Bes tu çawa fêrî cimbişê? Cimbişê bûyî. Min ji te re got ez Dêrik hema bêhtirî wê huner bû. Tu bi kûr ve diçûyî dengê zirnê bû, dengê kemaçê bû, dengê cimbişê bû, dengê diholê bû. Yanî xweşîk hebû. Meselen ku şehîr çêdibû dawet çêdibûn ji înê heta bi înê dawet bû. Em jî dêrî ku lo piçûk bûn em nava da rabûn mesela xalanê me lê didan mala elanê lê Yani wê çaxê cimbiş hebûn mamoste Ridwan? Rast e cimbiş a cimbiş ez karim bêjim hê 55ê de şêstî de Îsif hebû ji qere çoxan ha zirnê didê ew bêtirî her kesî wî cimbiş anî anî dêrikê. Xwe dîtibû li cimbişê da û cîhaz ma cîhaz nebûn. Û li kepîk tavête cimbişê û tavête noqa xwe weke rehmeta Xwedê lê bê li vê dê hiznî hebû bavê Adil. Û li ber govendê re diçû dihat ew Ûsif jî wilo diçû. Baş gelek spas mamoste. Em stranekî dişte guhdar dikin. Çi guhdar dikin? Em ê disa xwe berdine herêma Dêrikê. Belê, kerem. Bila vê tu delal Weyde bila vê tu rûbare Wey de bila vê tu delavê De bila vê tu delav Wey de bila vê tu rûbare. Oy oy de bila bê tu rûbare De bila bê tu delavê Wey de bila bê tu rûbare. Oy oy hatro bare bismillah Devla be tu devla be Vay devla be tu rubore Oy oy abi da kırmı dore Devla be tu devla be Vay devla be tu rubore Kavanil ber kavanile Danyal nadare Hilal ber hilale Hilal nadare Hem şeftalane babu Döngen azare Her şeftalane babu Bizgen azdare. Kanil ber kanile Danyal nadare Hilal ber hilale Hilal nadare Şeftalane bu Bizgeyin azdare Şeftalane babu Bizgeyin azdare. Desmali u desmali Heylal min desmali Desmali u desmali Gavri çav gazali Desmali u desmali Veylal min desmali Desmali u desmali Babu gabnel mali. Desmala min sure Veylal min desmali Desmala min sure Gevri babnel mali Hevi dur bidure Veylal min desmali Hevi dur bimure Gevri babnel mali. Wey gelek spas. Wey spas. Dest sax be mamoste Ridwan. Mamosta dema te dest bi hunerê kir destpêka wê qonaxa te dest pê kir. Belê. Wen dawet we dest pê kirin? Rast e ji xwe bêtir ji xwe Newrozê me û şayê me qedexe bûn me nikarîbû bêtir dawet bûn me daweta de hinekî karîbûn û em hinekî wilo xwe Derd û kulê xwe bêne xuya kirin, ew jiyana Kurda em karibin bên. Wilo jî qedexe bû, dîsa nîzamî êrîşî me dikir, malbatê êrîşî me dikir, yanî zor, gelekî zor hebû. Yanî destpêka te dest pê kir bi daweta em bêjin şahiyên gel bûne. E rast e, min gote te. Wê çaxê ana ji te gelek stranên cûreyên stranan gotin. E rast e. Çi jê re dibêjin? Dibêjin payîzok û heyranok û serelî. Serelî belê belê. Ne ev tiştên ev hemî ê herêman Dêrikê ne. E rast e ji xwe Dêrik. Karinekî nas bikin ev çi ne vana? Dêrik dagirtiye ji aliyê hunerê ve yanî minteqa Bota ye. Yanî heta digihê Serehda, heta digihê Zaxo, digihê Dihokê Dêrik heta digihê nêzîkî Qamişlo. Yanî berfereh e. Stranê digavîne, koçerîne, şêxanîne, hûrzêne. Yanî her stranek, her rengek reqseke wê heye. Ne ku mesela min bijin ha beriya Mêrdînê di wê demê de ille xirfanî pê ve nebû. Reqseke xirfanî tenê bû. Her kesî xirfanî digot. Bes di wê hêla me de em karin bijin 20, 24 reqs hebûn. Li ber va stranê me stranê paleyê bûn, stranê hûrzê bûn, şêxanî yanî berfere bû. Yanî çi em bêjin ferqa wan hebûn mamoste? Ê niha me got ferqa wê van strana. Ferqa wê mesela niha digavî niha stranê ku min gotin. Digavî çi jêr dibêjin? Digavî eyn rengê şêxanî ye. Rengê şêxanî ye bes di gava tavêjin şêxanî gaveke. Ji çi re dibêjin payîzok mamoste? Ê payîzok ew sirêlî ne payîzok in basan ja. Dikare hinekî lê xe mesela em bibêjin. Xwedê ez na yanî ji min bêhtir payîzoka derxin ez nikarim rastî payîzoka bêjim. Hejarê Elanê baştir ji min dibêjê Nîhat Yûsif heye. Min ez karim bêjim bes ez wek ez naxwazim wê asta ku ez Yani mira wê ne gelekî derkevê. Yani bêjin ew li aliyên Dêrikê yani gelek cûreyên hunerê hene. Rast e. Payîzok ew serîlî gelek pêlpîlok jê re dibin dengekî çiyayî gelekî dengekî tûj dibêjê. Dengê çiyayî ye ne dengê beriyê ye. Mesela niha em bêjin Yani ew ferqa wê ew ne? Ew ferqa wê xweziya çawa coğrafiya wê ye, coğrafiya meselen avî ye, kanî ne, dar in, çiya ne. Yani tu dibêjî xwezaya mentiqê rola xwe dilîze deng de? Oo bêhtir. Mana me çiqa tu meselen tu bi aliyê Dêrikê ve tu tişê Cizîra Bota dengê xweştir tu dibînî. Tu tê Dêrikê kêmtir e. Tu tê Qamişlo ji Dêrikê ew deng hê kêmtir e. Tu tişê Amûdê yanî. Yanî çima? Girêdayî çi ye? Girêdayî avê ye, girêdayî deştê ye. Deşta hesin e, dibêjî deşta hesin e. Hewake xweş, hewake naqî ye, geya û gul û gulabend yanî xweşiya wê heye. Ji ber wê jî navê te kirine lê tu li Qamişlo jiyan dike navê te kirine Ridwan Dêrikî. Mesela Ridwan Dêrikî çawa bû ez dibêjim eyn du hezara de min ez stranek çêkir ser Dêrikê. Min li cem Şiyar Agirî li Helebê çêkir. Vê xerîbiya ez pîr kirim hinekî ser xwe û Dêrikê got. Ez dûr ketim jî. Navbera Qamişlo Dêrikê de gelek nebû jî. Di wê helbestê de rabû Şiyar Agirî got wela mezin te ev stran gotê me dêne Ridwan Dêrikî. Yanî Danî Ridwan Dêrikî û ez mam Ridwan Dêrikî. Yanî berî her kesî Ridwan Dêrikî navê min e. Û gelek hevala dosta silav û rêz ji wan re. Hinek ne ji Dêrkê ne jî xwe kirine ji Dêrkê Dêrkê me. Belkî navbera wa û Dêrkê 10 kîlometre ne gotiye filan kes Dêrkî. Silav ji wan re. Baş mamoste em strankî diguhdar kin. Tê çi bêjî? Em ê straneke em dibêjin hûn bi erebî dibêjin corcî ne em dibêjin koçerî yanî çolê xelef. Stran we hemû hez kiriye dil û ez bimirim li vê payîzê. Li binya gwîzê Uy uy li binya gwîzê Uy uy li binya gwîzê Vay Ez ê nexweşim Uy uy ji derdê qîzê Uy uy ji derdê qîzê Uy uy ji derdê Ezîzê Yar yar de yar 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 de yar Bu çitir min bûwîne yar Dinya alem tev zewicîn Bu çi dostên min bûne yar. Dilo ez bimirim dilo qurban li vê hevînê oy oy li vê hevînê oy oy li vê hevînê way Qebra min bikolin dilo qurban li şale şînê oy oy li şale şînê oy oy li şale şînê way Ez ê nexweşim dilim ji derdê jînê oy oy ji derdê jînê oy oy ji derdê Nesrînê way. Dilo ez bimirim dilo qurban li vê zistanê oy oy li vê zistanê oy oy li vê zistanê way Qebra min bikolin dilo qurban li Kurdistanê oy oy li Kurdistanê oy oy li Kurdistanê way Ez ê nexweşim oy oy ji derdê jiyanê oy oy ji derdê jiyanê oy oy ji derdê canê way Yar yar de yar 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 de yar Bu çi tu bi mêr bûyîne yar Dinya alem tev zewicîn Bu çi dostên min bûne yar. Dest sax mamoste. Deng her li dinê bi. Mamoste di heyama we de di milê Dêrikê de em bêjin. Dema we dest bi hunerê kir, kîjan hunermend di wê eyamê we de hebûn? Hunermendên navdar. Yên navdar. Yên ku te bi war kar kiriye. Yê ku min bi war kar kiriye min ji xwe hinek çûne ser dilovaniya Xwedê û na hinek bêtir sax bin. Ez wa bêjim nayên jimartin yanî li Dêrikê. Xwazin wan nas kin, temaşevan wan nas kin hunermendên wê heyamê. Meselen li Dêrikê Ebdû Elana hebû. Cemal Se'dûn, ji xwe ez û Cemal Se'dûn em ji rehekî jî bêtir nêzîkî hev bûn. 25 sala em bi hev re man, me ferqek çêkir. Şevger Mîrza jî şo ser dilovaniya Xwedê rehma Xwedê lê bê. Ednan Birahîm bû, me ferqek çêkiribû em bi hev re 25 sala me bi hev re kar kiriye. Ne ku ez pesnekî didim ne min gelek arîkarî jî bi Cemal re kiriye û gelek stranê min gotine û gelek lehnê min gotine û yê şevger gotine. Li Dêrkê ji xwe min va re mane me beriya niha got Elî Gavan hebû. Ew tembûra xwe tenê şoreşek bûn bi rastî bavê diyar Ebû Hozan hebû. Gelek hebûn. Vê dawiyê meselen Qamişlo hatma Qamişlo. Tu bêtirê xwe bi kîja hunermendî re ma? Xwedê bêtir ez bi Cemal re ez û Cemal pev re man bes bêtirê dîtirê weke bi Seîd Gabarî re rehma Xwedê lê bê ez gelek mama mamosteyê nemir herî mezin Seîd Yusif. Ez gelek pê re mame. Mamoste Seîd Yusuf. Hemed Şêxo. Mamoste Seîd Yusuf ji te re digot tu Turkê strana yî. Rast e ji xwe û mesela te Turkê strana min vebû. Seîd Yusuf jî got rehma Xwedê lê bê û Ebdulqadir jî. Carekî ew şirîketek li vê dê vebûbû ew kernekê heval. Wece heflek çêkirin gelek milet hatibû. Ez jî dawa kirim, ez çûm li wê dê strand nebê rehma Xwedê lê bê Seîd Yusuf konê xwe danîbû ew jî hatibû. Di binê kon de bû ez jî ser masê distrênim, di heflê de distrênim. Min dî carekî silav û rêz û hurmet ji bona lawîn kurê wî niha hunermendekî baş stranê bavê xwe bi rê ve dibê. Ew rêkira payê min Hat pay min xêre gola bavê min valvê de ye rêkiriye pay te. Ez çûm rehma Xwedê lê bê Ferhatê Ecmû jî cem rûniştî bû. Wala me silav da wa got ka cimbişa te min gola min cimbiş nan ye li wir e. Gote lawîn here cimbişa wî bîne. Lawîn çû cimbişa anî. Min rabû straneke wî got ji me re bistirê min straneke wî got ku ne. Gote mamoste Ferhatê Ecmû got ev Turka strana ye. A. Û rehma Xwedê lê bê Ebdulqadir jî ew nav min kir yanî hate xuyakirin Erdogan Dêrkî Turka strana ye. Baş. Dest sax mamoste tu her hebi. Tu bêtirî dengê xwe nêzî kîjan hunermendî dibîne? Xwedê ez cem xwe dibêjim dengê min min gelek teqlîda Seîd Yusuf kir di demekî de. Ê te bêtirî xwe li kî guhdar dikir? Min li gelek hunermenda guhdar dikir Hemed Arif, Eyaz Yusuf, Êrdewan Zaxolî ew ji min re wek medresekî bûn. Vê dawiyê min gelek hiş Seîd Yusuf kir bi rastî rehma Xwedê lê bê. Hezar rehme li giyanê wan be. Rastî jî ew medresak bû ji bo medresek xisûsî bû yanî medresek herî navdar Emîrê Bizqê yanî navî wî hebû. Bes niha ez dibêjim demekî dem rabû stîla xwe guhart min rengek ji xwe re dît. Min jî ji xwe re lehn çêkirin, stran gotin, gelek hunermenda silav û rêz û hurmet ji bona we. Gelek lehnê min, stranê min gotine. Em ê behsa berhemê te bikin mamoste. Em stranekî guhdar kin? Bile. Ez niha stranekî bêjim. Ana stranekî bêj em ê dûra behsa berhemê te bikin. Bile. Zinare bwey zinare bwey zinare Zinare bidar kenare bwey zinare Zinare bwey zinare bwey zinare Zinare bidar kenare bwey zinare Meğelê pez û kare bwey zinare Meğelê pez û kare bwey zinare Aferî kîj beyare bwey zinare Aferî kîj beyare bwey zinare Devcin pîşa van yare bwey zinare Devcin pîşa van yare bwey zinare. Zinare bi dar û bîye vay zinare Zinare bi dar û bîye vay zinare Amarî kîj gelîye vay zinare Meğelê qezûmîye vay zinare Devcin pîşya zerîye vay zinare Devcin pîşya zerî vay zinare. Saet xweş mamoste. Ev stran ya te bû? Rast e gotin yê min in lehn folklorê zirnê ye. Yani bijin serhewayê zirnê. Yani kopla musîqî zirne ye. Beriya 300 400 salî gotin yê min in min ser vê lehnê siwar kir. Yani lehn kevn. Awaz kevn e. Gelkî kevn e yani bi dev nehatiye gotin ille bi zirnê. Bi zirnê hatiye gotin. Baş mamoste Ji xwe bi îtîbar te stranekî xwe got em hinekî behsa berhemê te jî bikin. Belê. Stranên te hene klîpên te, kasêtên te. Mamoste ji xwe ji kasêta dibêjim kasêtê min nêzîkî 28 29 kasêtê me hene. Yê min li Helebê dagirtî, yê min li Amûdê dagirtî, yê li Dêrikê min dagirtî, li Qamişlo wê tecîlatê Sonî Masonî wiha hebû. Ji xwe tê bîra min gava ku me kasêt dagirtin di wê serdema ku me dest pê kirî tecrî nebûn misecile bû. Yani belkî şeş heft kasêtên ser misecilan e. Ew dêk hebûn vê dawiyê dêk hatin. Dêk hê nebûn. Berî ewilî destpêkê misecile bûn. Bi cesonî li sûka difirotin ser ereboka û bekeret firotin ew otraf sûret ser nebû hema nav bû. Navek danî ser û kasêt hate firotin kolana dihate gerandin. Di wê serdemê de şeş heft kasêtê me bûn vê taliyê min Helebê dagirt vê taliyê Şêx li Amûdê tecîlatek vekir. Bêhtirî xwe stranên nûjen bûn mamoste yanî neh bûn ya folklor bûn? Na na bêhtirî wa ez karim bêjim çixuleyê deh 12 kasêt ew stran û gotinê min û lehnê min yê dîtirî wek niha ku min strandê folklorê dora Dêrikê bûn. Narînê û Rehîmayê û ew stranî wilo me li daweta me digotin. Bes yê min bêhtir ser 12 13 kasetê min re hene. Yani gelek stran çêkirin ji xwe klîp kesî klîp çê nekiribûn. Destpêkê min çar pênc klîp çêkirin. Mixabin ez ketim karekî de di wî karî de min nedixwest ez wê wa klîpa derxim. Niha rojane rojane ez wa klîpa derxim. Heşt klîpê me hene. Ji stranê min in ille stranek tenê klîpa min Straneke Nemir Tehsîn Taha min gotiye. Îtirê tev stranê min e. Tev stranê te ne. Baş. Dest her li sax bi mamoste. Deng her li dinê bi ji xwe em hêdî hêdî digihîjin dawiya programê xwe. Belê. Em te spas dikin ji bo hatina te. Ez jî gelek kêfxweş bûm îro ku ez bi we re saetek xweş me bi hev re derbas kir. Em jî gelek kêfxweş bûn. Ji xwe ez ê xatirê xwe ji bînera bixwazim. Dawî de em dixwazin stranên aliyên dizam xirfanî jî lê dixe. Rast e. Lê dixe wan strana. Rast e. Em karin stranekî di diwa bi xirfanî bi dawî bikin. Ez ê xirfanî bêjim ke enû di wê serdema di heştî û pêncî wa de reqs çawa bû. Niha çawa îro ritim sivik kirine û gelek hatiye sivikkirin. Ez ê wî rengê beriya 35 40 salî ez ê bêjim. Baş. Ez ê xatirê xwe ji guhdara bixwazim ew se dûra tê. Wey serçava ez jî gelek kêfxweş im silav û rêzê min jî ji hemû kesê ku temaşevanê me re yê li me guhdar dikin û yê li ser axa welat çar parçeyê Kurdistanê ser axa welat dijî û yê dervî axa welat silavê xwe ez ji wan re dirêkim. Careke dî destê muzîkjene, destê hunermenda herî hêja Nisrîn Botan. Û yê me yê serkamîrên hemû karmendê me silav û rêz û hurmetê ji bona we. Baş, gelek spas ji bo te jî mamoste. Bîner û şopînerên hêja û delal em îro jî bi hunermend Ridwan Dêrikî gihiştin dawiya xeleka xwe. Heta xelekekî din û mêvanekî nû bimînin di xêr û xweşiyê de. Nînim nînim nînayê Qisûr qama wênayê Ez ê keçkê biredînim Ez ê çim qamişlokê qafiyê devê serayê Hey lê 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 wey lê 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 lê. Rejdanî lê xanê konê Rejdanî lê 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 Wey lê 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 Ax nînim nînim nînayê Qusur qama wê nayê Ez ê keçkê birevînim Ez ê bime Qamişlo qafiyê devê serayê Hey lê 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 Wey lê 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 Hey lê ma lê yeman lê dexîn yeman koçerê Lê yeman koçerê lê hinek ava min werê Hinek ava min werê ava hewtê kewserê Va hewtê kewserê lê mîrik çiwa seferê Dik çiwa seferê kinikê guro werê Dikê guro berê lê navêm dinin defterê Dêm dinin defterê şîrîna xwedê koçerê. Koçerê cil li min kir, qesta kaniya hewil kir, cil qulbî sayî şil kir, qulbî sayî şil kir, hawara xwedê koçerê, ê yeman koçerê li kinikê guroverê, kinikê guroverê lê keça Eliyê Heyderê. Çirçina zozanan, danîn xanê duxanan, singê kona kutana, kê kona kutana, weke sirê li ezmana, ke sirê li ezmana, îsa nacme zozana, ji ker bêvara Mûsana, bêvara Mûsana, hecî dosta wî nebê lê herîn keşkê cîrana, lê yema lê yema nazara dilêm koçerê.